Belê temaşevanên hêja niha mê biçin cem Kawa Tehlo welatiyekî gundê Cîlka ku li Almanya dimîne. PYD doh jî êrîşî mala bavî wî kiribûn li heman gundî. Kek Kawa dema te baş be. Gelo xêr û silamet ser çavê min. Doh PYD êrîşî gundê we kir, êrîşî mala bavê te jî kirin. Bi çend otombîlan êrîş kirin û ew kesên êrîş kirin hejmara wan çend bûn? Bi rastî deh teqrîben esrkî saet çar û pênc esrê çar otombîlê esayîşa Qeyser PYD ve girtine ser mala me, mêvana me hebûn, ew jî mêvanê min hatibû ji bo xatirê ilmekî ji birayê min ku hatî girtin berî pênc roja hatî girtin û tu ilm heta niha jî nîne hatibûna serdanê serdanê li wê derê. Tombêlê trompêlê esayîşa Qeyser PYD ve mal dorpêç kirin. Û ji bavê xwestin mêvanê xwe derxe ji derve. Bavê min wara got, Gava mêvanê min mêvanê min wa bêje lê kir neşikê de ew civîneke hizbî ye yanî ew di va fikra we de ew civîneke hizbî ye ne serdaneke û ne tişteke. Bavê min got ji wara got ev nakê camêr mêvanê min hatina hatina ziya ez dixwazim ilmekî ji Rêber hilêm. Rêber Silêman Tehlû berî berî pênc roj hatî girtin. Elmuhim derbasî malê bûn. Şerîf Mamosta Şerîf Qasim û Quranê min Hazim Tehrûrî û Mihemed Sadiq Sadiq Mihemed Behram jî girtin. Her sê girtin û bi û xwestin ji bavê min û camêrê wî ew jî girgelekê ku herî bi herna bi herna îro behsa îro kirin û herna cuma li Ferayê Asayîşê. Ha. Baş e ew kesên êrîş kiribûn yanî ew çekdarên PYD yên ku êrîş kiribûn Kurd bûn, Ereb bûn bi çi zimanî diaxivîn? Çawa? Ew kesên ku êrîş kirin, êrîşî ser mala bavê te kirin, êrîşî ser gund kirin, ew çekdarên PYD kesin Ereb bûn, Kurd bûn bi çi zimanî diaxivîn? Bi zimanê ez dibêjim bi zimanê kurdî diştexilîn û bes ne nakim yanî dev dev rûya girtîna milisa min ziman dibêjim milisa min kes kes nizanê ev ji kî ez em çand wan asayîşa asayîşê asayîşa girtî ne hatine vekirin. Baş e niha rewşa gund çi ye? Ew kesên hatine girtin rewşa wan çi ye li ku ne? Rewşa gund niha çi ye piştî wê êrîşê û ew kesên hatine girtin jî rewşa wan çi ye? Tu zanyarî li cem we hene? Asayîşa bi ser PYD'ê ve ne, asayîşa girkê de dîne. Ji ber çi ku xwestin ji xwestin ji me xwestin ji bavê min û caderekê dî jî xwestin ku roja dî ew destpêkê de wê ew ew bi xwe re bibana yanî halê hazir wê bi xwe re bibana bes Gundiya jî tedexûr kir û Mariya jî tedexûr kir ji bo xatirê wan nebin. Rabûn gotina wan mana wî na siba la ji bo wan gotina cin na. Nasir. Baş e berêz Kawa, niha rewş çi ye li gund? Niha rewşa gund çi ye? Rewş aram e li gund yan jî hîn metirsiya êrîşê heye? Rewş çi ye li nava gund? Bi Xwedê metirsî heye û hê xilas nebûye, serva wê xilas nebûye. Taban berî pênc roja rêjan hate girtin û ji hingî ve xîlalê pênc roj şeş roja de ev karva me re çêbûye û em heta niha ti ilmê me ji rêber nîne birayê me. Em nizanin em zanin tişta em zanin ku em li am Hesekê ye bes rewşa wî çawa ye. Belê. Çawa ye bi çi tohmetê hatiye girtin kes nizanê û nahêlin kes xwe bigihînî wî jî. Gelekî spas Kawa Tehlo ji Almanya bi riya telîfonê tu li gel me bû.